Di kaseta min da alîkariya hevalan koma niştiman ya Rüstem û Naîfekî Hamil ji bo wî ez zor spas dikim. Dengu basên Kurdistan gelî guhdarên hêja û delal dilini xwîçka Gulistan niha dixwaze ji we re çend helbestê şoreşgerî folklorî pêşkêş bike. Best of all, young Teda, have fallen short.